Roja Seyê Gulanê ji aliyê neteweyên Yekbûyî ve weke roja azadiya medyayê ya cîhanê tê qebûl kirin. Rojnamegerên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê îsal ev roj ji salên din bêhtir dibin fişar, qedexe û talûkayê hepsê da pêşwazî kirin. Li gorî nûnerên sendikayan pêdivî bi hevgirtin û derketina qadan heye. Bugün Dünya Basın Özgürlüğü Günü diyoruz. Civak ji azadiyê hatiye bidûrxistin. Divir de tişta pêwîst qebûlnekirina vê yekê ye. Ne tenê ji bo pîşeyê xwe. Lê divê em êdî ji bo welatê xwe jî ji pişta wênekêşên xwe derkevin. Divê êdî em ji bo welatê xwe vê têkoşînê bidin. Özgürlüğü için verilmesi gereken bir mücadele. Bi münasebeta rojê ji aliyê saziyên sereke yên medyaya cîhanê ve dîsa raporên di derbara rewşa heyî de hatine amadekirin. Divan raporan da jî rexneya herî giran li Tirkiyeyê tê girtin. Li gorî raporên ku ji aliyê Freedom House, RSF û GPC ve hatine amadekirin, Tirkiye di nava wan welatan de ye ku êdî azadiya medyayê nîne. Türkiye'de rojnamegerî tê qedandin. O taybetî jî li Kurdistanê tê xwestin ku rojnamegerî ji holê bêra kirin. O pêwîstî pê heye ku hemî rojnameger evê rastiyê bibînin û li gorî wê jî tev bigerin. Gotina me teqez ya ji bo beşekî Kurdistanê nê bi giştiyê Kurdistanê ji bo hemû Kurdistaniyan û taybetî rojnamegerên li Kurdistanê dijîn ji bo wan e ew hevgirtina pêk were serkeftin û pêşengî tê destê wan da bin. Di rapora Freedom House da Tirkiye duwarê azadiya medyayê de di nava 199 welatan da di rêza 6 û 5 de ye. Li gorî rapora RSF jî cihê Tirkiye di nava 108 welatan da rêza 49 heme. Li Tirkiye niha 24 cihê Kurd 33 rojnameger di hepsê de ne. Mercên xebatê giranin û bi sedan dozên di derheqê rojnamegeran de jî berdewamin. Di raporên ku ji aliyê dezgehên navneteweyî ve hatine amadekirin da Tirkiye weke zindaneke servekirî tê bi navkirin di qada medyayê da. Di raporên ku li Tirkiye hatine amadekirin jî bêhtir bal ji bo rojnamegerên Kurd tê kişantin. Ravin Sterk, Rudaw, Stenbol.